Her ku diçe rewşa Kobanî zehmettir dibe. Gelek sazî û xeste hene ku ji ber dorpêçê di demeke nêz de ew ê ji xizmetê derkevin ku ev dorpêç neyê şikênandin. Îro em li nexweşxaneya yan jî Mistewsefa Miştenûrin yê bajarê Kobanî ku li vê derê rojane zêdetirî 400 însan ji wan jin û zarok tên vê mistewsefê û derman dibin, muayene dibin. Niha li kêlek me doktora Evîn Xelîl heye ku ew doktora vê mistewsefê ye, em ji wê nas bikin. Heya kengî wê bikaribe ev mistewsef yan jî ev nexweşxane di kar de berdewam bike, zehmetiyê ku rastî wan tên çi ne? Doktora Evîn kemeke ji me re û ji temaşevanan re ragihîne. Îro wê heya kengî ev xeste wê di nav xizmetê de bimîne, zehmetiyê ku hûn dikişînin çi ne? Niha bîne ku em zanin koçberê hindir Kobanê her ku darê pir dibe ye, bi hezaran in û bi meleyînan in. Fe mistewsefê hane tenê li ser xizmet maye xwe mistewsefê me ê mişte nûr e. Yanî bi rastî em pir zehmetî dibînin. Rojê de 400 heta 450 500 nexweşî em dibînin. Vane jî gî zarok in, gî însanê bi emir mezin in, jinê hamile in, vane jî gî hane eşxasê menaetê xwe zeîf in. Û caw jî wedî ino pir sar e, vayê jî dêlînê nisaxî pir çê bibe û nêv milet de bela bibe. Yani em vê derê pir zehmetî dibînin. Em qasî kanin em alîkarî milet re dikine nehiyê muayenan û derman gî mecanî ye belaş e yanî. Bes ez dixwazim ji we re bêjim vayê jî ez yanî hindirê min pir dişewite û ez dibêjim dermanî han li cem me mewcûd pir pir têre sêriya çaviyan bike wê dûre jî biqede. بعد wê çaxê jî em dengê xwe dixwazin bigihînin munazamatê dwelî ê hiqûqul însan ku kanibin derman bigihîne vê derê yanî yanî him wê milet perîşan bibe him em jî wê perîşan bibin. Yanî herî zêde sê roj çar roj wê derman li Kobanê yan jî li vê xestê nemîne. Wê derman biqede him ê zarokan him însanê bi emir mezin îhane nexweşî mezin wan re henin îhane eletûl dermanê xwe dibin şêkirin dexteye dile misaxê re bûn ê sepetê wê vanakî bê derman bimîne. Gelek spas. Rewşa Kobanê bi vî rengî ye. Aşên Kobanê piştî çend rojan ew ê jî ji xizmetê derkeve ku ev dorpêç neyê şikênandin. Xesta ji dayikbûnê ew jî wê ji xizmetê derkeve ku gaza oksîjînê ji bo zarokên nû ji dayik bûne neyê peydakirin. Vaye îro jî Rêverberiya Xesta Miştenûr ya Kobanê dibêje ku sê an çar roj herî zêde ev xesta dikare ber xwe bide ji ber ku dermanê heyî ancak têrî va sê çar rojan bike.